Li dibistanê çawa em ê xwe ji vîrusa COVID-19 biparêzin. Li gorî rêxistinên mirovahî yên navnetewî, hejmara nexweşên koronayê ya herî dawî li cîhanê gihaştiye zêdetirî 40 milyon kesî. Ka em binêrin em ê çawa xwe ji vîrusa korona biparêzin. Yek, valahiyeke ewle. Divê em di navbera xwe û hevalên xwe de mitreyekê bihêlin. Yek ji rêbazên herî xurt ji bo parastinê ji vîrusê got valahî di navbera me de hebe. Du, li xwekirina maskan. Li xwekirina maskan 80 ji sedî parastina me dike. Sê, şûştina destan. Gerek em destên xwe bi av û sabûnê heta 20 çirkeyan berî xwarinê, piştî lîstikê û piştî destavê bişon. Çar, eger av peyda nebe, em dê bi spîrtoyê temse bikin. Ji bîr nekin ku em bi hev re van rêbazan rojane û bi hezkirin pêk bînin.